Bi vebûna parlamentoya Tirkiyeyê re tawanên ku ji baskê deshilatê an ku AKP û MHP arasteyî opozisyonê hatibûne kirin û daxwaza guherandina qanûnên heyî ji nû ve hatin rojevê. Parlamenterê CHP'yê Eskişehirê Utku Çakırözer di vê derbarê de bo Kurdistan 24 axivî û got di vê proseyê de girtina parlamentoyê yek ji pirsgirêkên herî mezin bû. Lewra bi vê yekê rê li ber axaftin û çareserkirina kêşeyên heyî hate girtin û taybetî qeyrana aborî hate paşguhkirin. Meclisin tatil olmasını tercih etti. Şimdi yeniden açılıyor. Pêwîst bû ku parlamento vekirî ba û bixebitiya. Lê deshilatê xwest ku girtî bimîne. Niha dîsa vedibe. Ji nihawpêde, ji bo ku rê li ber qeyrana aborî bêgirtin û pêdiviyên zarûrî yên welatiyan bêne dabînkirin, karemeyê pêşî dê derbarê bergiriyên qeyrana aborî de be. Çakırözer derbarê egera hilbijartineke pêşwext, guherandina qanûnên hilbijartinê û qedexeya veguhestina parlamenteran de jî îddia kir, deshilatê ji tirsa têkçûna di hilbijartinê de ev mijaranîne rojevê. Lê gel dê vê carê derseke baş bide deshilatê. İktidar bloğu artık halkın verdiği desteğin Aliyên deshilatê êdî dibîne ku welatî piştgiriya wan nake, ji lûma ku dîsa bibin deshilatdar di nava bizavekê de ne. Lê belê êdî xilasiya wan nîne û gelê me dê vê carê jî derseke baş bide wan. Çakırözer balkişan ser guherandina pergala hilbijartina jûrên pîşesaziyê jî û got, yek ji meseleyên herî girîngiya Tirkiyê ev e û guherandina pergala hilbijartinê dê pêşî li ber nîgeraniyê veke û cudatiya di nava civakê de jî hê zêdetir bike. bu tür kanunların gelmesi Türkiye'de Derxistina qanûnan bi vî awayî hem ji bo sazkirina yekîtiya civaka Tirkiyeyê astengiyan çêdike, hem jî ferq û cudatiyê di nava civakê de kûrtir û zêdetir dike. Tu feydeyê guhartina van qanûnan ji bo vî welatê nîne. Çakırözer di dawiya axaftina xwe de derbarê rakirina bergiriyên li hember vayrûsa koronayê de jî rexneyên xwe anî ziman û îddia kir, Tirkiye bo proseya asayîbûnê hê neamade ye. Ji loma rakirina bergiriyan dê rîskên mezin jî li gel xwe bîne.